çalakiyekê dibin navê siyaset û ziman de didarxin. Li Diyarbekirê piştî xebatên berfireh, endam û rêveberên platforma zimanê Kurdî û tura ziman û çanda Kurdî hatin cem hevdû û di kargeheke zimanî de xebatên ku heta niha hatine kirin nirxandin û nexşereya xebatên ziman û çandê ya 2022 ragihandin. Li gorî nexşereyê dê xebatên li ser çand û zimanê Kurdî bi berfirehî berdewam bikin û di çalakiyên pîrozkirina Newroza 2022 de dê vê daxwazê wekî referandumê bînin ziman. Hûn dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermî. Bi dengekî bilind ev daxwaz erêkirin wê bibe weke referandumek ji bona mafê zimanê Kurdî. Medya Kurdî beşdarî kampanya bî. Parlamenterê HDP'yê Rihayê Nusretîn Maçîn ku ew jî endamê tura çand û ziman e got. Di parlamentoya Tirkiyeyê de jî ji bo fermîbûna Kurdî kar dikin, lê rûbirûyî gelek astengiyan dimînin. Maçîn dazanîn ku Kurd bi lêxwedî derketina ziman nahêlin ku ziman wenda bibe. Divê ku jiyan bibe Kurdî. Eğer tu mal da kolanan da li ser erd, li ser kar, em bêjin tu bi Kurdî ne axivî. Yani dibêne xwebûna xwe. Xwebûna xwe bi Kurdî pêk neyînî, li wê Kurdiya wê keç bimîne. Evazê li ser milê Kurdan e. Li gorî nexşereya xebatên ziman û çandê ya 2022 ji bo ku zimanê Kurdî di rojeva desthilatdarî û opozisyona Tirkiyeyê de zêdetir cih bigire, dê xebatên bihêztir werin kirin. Di çalakiyên heştê Adarê de dê heman mijar derkeve pêş. Tevgera ziman dê bêsaz kirin û bi medya Kurdî re xebatên hevpar dê bên kirin. Endama tura ziman û çanda Kurdî, Sorgül Aytek Afşar ku li ser navê jûra endezyarên elektrîkê beşdar bû got, Kurdan bi lêxwedî derketina ziman planên 100 salan têk birin û dê nehêlin ku ew planên dijayetiya Kurdan dikin bi ser bikevin. Em karin çi bikin, em karin xwedî bi zimanê xwe derkevin. Yani işleva vê zimanê çi ye? Nekî tu ciyek bixeftînî ziman hebûna te ye. Pêşî lazim e hebûna te jiyanê da tu bi ser Kurdî hatî dinê û tu Kurdiya xwe xeber nedî, ew aslında kêmasî ji bo jiyanê da ji bo hebûna te kêmasiyek e. Heta pazlê gulana 2022 semîner, panel û konferans dê bên sazkirin û mijarên li ser ziman û jin, ziman û netewe, ziman û perwerde, ziman û siyaset, ziman û hukuk dê bên nîqaşkirin. Her dîsa dê ji bo piştkiriya ziman konser ciwerin dayîn. Rêveber û endamên rêxistinên ziman bang li welatiyan dikin ku di hemû qadên jiyanê de li ziman û çanda xwe xwedî derbikevin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.